Em gerek şehîdê xwe xwedî derkevin. Ji her demekê daha bîtir şehîd wekî nirxekê em bilind bikin. Bi îşxal, fedakariya şehîdan em vê pêvajoyê birêva dibin. Em ji demeke her bîtir gerek em şehîdê xwe ser ser bilind bin. Rast e. Destpêka vê şoreşê de û berî wê jî gelê me, xortê me li gelek deran şehîd ketin. Eva ji bona erkê xwe welatparêzî bû, ji bo netewî bû û îro li vir jî li vê goristana şehîdan de jî şehîdê hemî parçeyê Kurdistanê hene. Me jî li her çar parçeyê Kurdistanê şehîd dan. Lê belê li vir jî li her çar parçeyê Kurdistanê şehîdê xortê ku hatin şer kirin, ev herêma parastin hene. Ji ber wê. Şehîdê me şehîdê me netewî ne. Em li şehîdê xwe bi xwedî derkevin. Û îro îro ji bona ji bona bîranînê şehîdan ji bo ku em şehîdê xwe de girêdayî bin. Erkê me hîn neqediyane. Erka me herî esasî em e doza şehîdan dewam bikin. Ev destkeftiyê ku şehîdan heta ne xwînê xwe parastin em e wê dewam bikin. Ji bona ku ev destkeft dest bi destketî werin parastin, em ê vê têkoşînê dewam bikin. Soza me ji bona şehîdan ev e. Ji bona ku vê derkê mafê me, herêmê me, herêmê kurdî xwesiyeta xwe biparêzînin, mafê xwe di destûrê de werin cih kirin. Ji bona ku zarok karibin bi zimanê xwe bixwînin, ji bona ku xelkê me, gelê me bi xwe xwe biparêzînin, herêmê xwe bi xwe rêva bibin. Bi xwe xwe bi rêva bibin, eva soza me ji bona şehîdan e. Îro ji vê li ser li ser bingehî li ser bingehî ku xebata şehîdan kirî em hatine vê rojê û ala ku wan teslîma me kirî em ê wê dewam bikin. Ji bona vê çê ku ez da wê bêjim çê ku ez da wê bêjim. Em bi şehîdê xwe de girêdayî ne. Her dem wekî xwedê şehîdê me ê ti caran li vala nerê. Wekî ku dijminê me dibêjin bilheksî wê. Her şehîdên kî me bingehê vê têkoşînê ye. Têkoşîna me hîn neqediya ye. Em nû dest pê dikin. Îro li ser bingehê xwînê şehîdan direk destkeftî hatine parastine. Rast e, kêmasiyên me gelek çêbûn. Mijarên ku em tê de rexnê de bidin gelek in. Taybet li hember rastiya şehîdan em her deyndar in, em her em ê rexnedayînê xwe bidin. Lê belê wacibê me jî ew e ku em li şehîdê xwe xwedî derkevin, doza ku wan ji bona wê şehîd diketî em dewam bikin. Ji bona vê em ji her kesî dixwazin, ji bo hemiya dixwazin ku vê demê, taybet vê demê de em yekîtiya xwe xurt bikin. Çi yekîtiya me civakî be, yekîtiya gel be, a xelkê be, çi yekîtiya kurdî be em ê berê xurtir bikin, hêvî xwe bilindtir bikin. Bira ti caran bêhêvîtî nekeve dilê me.